ستۆدیۆی کوردستان 24 لە دۆک هاوکارم ئیمان لەگەڵماندا. ئیمان، من دێمە لایەوە. دەستێ تا خۆش بن کۆمار، سڵاف لە هەوا بن بینەرên کوردستان 24 لە هەر جهەکێ لێبن ji دهۆکا داسنیا digel hewa me. Li vê derê li stûdyoya Kurdistan 24 ya vekirî em ê behsa birêveçûna Kongreyê çardem yê Partiya Demokrata Kurdistanê bikin li vî bajarî. Kongreyê çardemîn ku bû cara yekemîn e li Badînan dihête encamdan. Vî kongreyê da guhertinek li destpêkê û di roja yekem da çêbû ku kes çaverê nebû. Ew jî hebûna du cêgiran ji bo Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê. Erê di nava peyrew û programên Partiya Demokrata Kurdistanê dê çi guhertinek çêbûytin? Ev guhertinên henê dê çi bandorê li ser peywendiyên partî digel aliyên siyasiyên navxweya Kurdistanê û li ser astê Iraq û cîhanê çêken? Li ser van pirsan radiwestim mêvanekê min heye ez ê ji wî bipirsim. Hêjayê Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî gelek bi xêr hatî ser çavê min. Zor spasî ma. Carê me got ew guhertina kes çaverê nebû çêbû. Guhertinê dijî di peyrew û programê de dihêne çaverêkirin sibehî û duzba li pêşiya me. Ya dihête çaverêkirin jî ew e. Aya piştî kongreyê çardem yê partî peywendiyên Partiya Demokrata Kurdistanê digel aliyên siyasiyên navxweya Kurdistanê bi derece yek. Dê çi guhertin ser dahêt? Zor spas. Li destpêkê em spasî û destxweşî û daxwaza serketinê dikeyn û ku Serok Barzanî, Serokê Hêja Xweştivî Serok Barzanî razî bû li ser piraniya endamê kongreyê razî bî careka dî bibîte serokê partî û dîsa em destxweşiyê û pîrozbahiyê li her du cêgira dikeyn kak Nêçîrvan û kak Mesrûrî û daxwaza serkeftinê bû dikeyn. Senga partî ya aborî, ya siyasî, ya civakî, ya herêmî ya berçav e û ya diyar e ku ji partên êkê ye li ser astê Iraqê û ji partê êkê ye li ser astê Rojhilata Navîn peywendiyê serkedayetiya partî yê ji astê herêmî yê yê bezandîn yê ji ser astê navdewletî yanî ev rêz û teqdîr û ev daxwazî û ev Ewa serkedayetiya partî li cîhanê heye, ev aste hemiyê yê di borandîn, yanî yê ser astê dewleta xelk teamulê digel serkedayetiya me diketin. Em ê li wê bawerê ku ji nûkeyê ve piştî kongre, kongrê çardê bi serkeftiyane bi dîmahî têtin, dê gorankariyê stratejî hine kirine, yanî li ser hemî asta. Dê partî bihêztir bîtin ji caran yan na? Sadê sad partî Dê mifayîş, kêmasiyê xwe yê di berî hingê bînî, destê xwe danî te ser birînê, xeletiyê xwe çareser ket, ev tiştê baş jî em dê pitir berdewamiyê deynê û pêş êxîn. Yanî li ser vî astî serkedayetiya partî careka dî dê pisengeka geleka bihêz, dê lîjan dirust bin, dê li ser astê Iraqê em vê pisengeka geleka mezin, hêzeka ser astê serkedayetiyê em ji nikeyê ve çîn gel Bexda danûstandina bikin ser evan. Babetê di mayne helawîstî wekî mesela şayistê di pêşmergey, yasa neft û gazê, madê 140, devera Kerkîkê ewan hemiya eve hemî babetê helawîstî yê stratejî ne û hêla sor im nizbet me yanî em. Baş e. Biryara piştî vê kongreyê şandekê Partiya Demokrata Kurdistanê serdana Bexdayê bikin. Piştî avakirina vê hikûmetê ku hemû ev kêşeyên helawîstî li ser binemayê destûrî ne, yasayî ne, nehatine cêbecêkirin digel hikûmetên yek bi yekên piştî sala 2005 li Iraqê. Bi re'ya te di nava vê pertewazî û van nakokiyên navxwe bi taybetî di navbera partî û yeketî, partî dikarîtin bi hêz, bi bandor digel aliyên Iraqî van daxwazên xwe bînîte astê cêbecêkirinê û eva hatiye nivîsandin bibîte praktîk? Bêguman hêz ê girtinê de ye. Demê em pertewaze û parçe pirt biçîne Bexdadê di lawaz bîn û em neşên mercê di xwe ser we bisepînîn. Lê destpêkê berî em çîne Bexda pêdivî em li nav xwe mala xwe lêk deyn, ê girtinekê peyda keyn, bibîne êk stratejiyet me hebît bo hemî layenêt layenêt neteweyî yê niştîmanî danûstandina bikeyn, ev kêmasiyet me yê di nav xweyî Em dayîne layekî û em hemî senga xwe bêxîne ser Bexda. Em kêşeyê me yê neteweyî yê nîştîmanî çareser kirin. Ev kêşeyê diyê hizbî û yê dî ev e hemî piştî hingê bêhne çareser kirin. Ev e mişkîla me mişkîleka netewî ye, mişkîleka nîştîmanî ye. Vêt em pitir yanî mastir sehkeyne vê barodoxiyê. Sekreteriyatiya partî jî biryara day ku hemî senga xwe vê neqlê bêxîtene ser peywendiyê nav xwe yî nav axa nav Iraqê de ku em pitir bişêyn. Danûstandinê xwe pêz bêxîn, kesanê pitir desthilat heyvirê keyne Bexda, dîsa li ser astê derve jî em bizavê keyn ku gorankariyê gelek mezin bike. Çunku cîhan. Ev guhertine dê çi bin hêjayê Mihemed Ormanî ku partî ji Kurdistanîbûnê derketiye û yanî çawa bêjin heykeleke Iraqîbûnê pê ve diyar e û bi vî rengî jî diaxivîtin, bi vî rengî siyasetê diket ku ez hevbeşê rasteqînê birêvebirina welat im, divê ez jî xwedan qirar bim. Bi reya te partî dê bikaribîtin vê yekê biketin? Aya layenê Iraqî amade ne bi vê nefesê pêşwaziyê li vê daxwaz û pêngav û siyaseta partî bike? Me pê xweş bît ne xweş bît em parçekî ji Iraqê li dîv destûrê Iraqê, Iraq sîstemekî federalî ye, dewleteke federalî ye, em herêmekî in parçekî ji Iraqê. Muşkîlet me hemî digel Iraqê ne û pitir em şên digel Iraqê danûstandina muşkîlet xwe çareser kîn. Iraq mecbûr e li dîv yasa û li dîv destûrî bihêtin kêşet me çareser ket. Eger wesa nebît em jî me jî hindek rêkê diyê teyên, em jî hindek fişarê teyên, em jî bêxîne ser wan. Em mecbûr in. Fişarê me ew e ku em jî şên bi rêka netewê êgirtî, bi rêka fişara hev dewlet hevpeyman, bi rêka destûrî de dîsa biçîn mehkema federalî tefîl keyn û ya dadgeha federalî pitir ya ya bêlayen bîtin û û bi çavekê Iraqê ne sehketê ne piştevan ya layenekî bigirî teçkûn kende gelê cara biryarê ne rast û dirist dayîn û ketiye cihê guman ketiye ser dadgeha federalî ji nûkeyê ve vê gelek em em cidî li ser van van kêşa bi rawestîn û bi çareser û Ya giring jî ew e careke din em diçin dû ez dizorîne ser navxweyiya ya Kurdistanê em keyne êk heger em êk pakêç û êk deng û bi êk biryar û bi êk bername çûyne Bexda em dê şên li wê rê jî fişarê ser wan keyn bes eger her yek ji me layenekî de çû û danûstandin gel vî layenî kir û êdî kir ew jî divê derfetê xwezin ku yanî ku ji danûstandina em lawaz bin û ew ew pêz bin û û ew mercê dixwe li ser me bisepînin bes berovajî divêt em hemî hemî şiyanê dixwe Van nexweşî û dûberekiyê yê navxweyî ji bîr keyn û Li ser astê cîhanê ku Partiya Demokrata Kurdistanê bi dirêjahiya 76 salên temenê xwe di nava Kurdistanê bi taybetî piştî ji navçûna rejêma Be'es dikarên bêjin li ser astê Iraqê jî partiyeke bihêz derketiye meydanê. Bi reya te partî piştî vê kongreyê dê bikaribîtin Peywendiyên xwe li ser astê hizbên cîhanê, hikûmetên cîhanê ber bi arasteyekê bihêztir ve bibetin, ji bo xatirê berjewendiyên vî gelî miletî, parastina qewareyê Herêma Kurdistanê û neçarkirina Iraqê bi cêbecêkirina destûr. Bêguman Partî Demokratî Kurdistan hemî gava berjewendiya neteweyê xwe, niştimaniya xwe dane ber sînga berjewendiya parta xwe, îhtîmale gelek cara me gelek cara me qurbaniya day, gelek destkeftê hizbî ser xatira meseleyê neteweyê niştîmanî. Biryar e ku em wisa dibînîn ku ji nû piştî kongreyê ser astê bilind, ser gelek lîjan bêhne çêkirinê, em gelek girîngiyê ya ev xala giring e gelek caliya kurdî, caliya kurdî em vê gelek bideyne şûlê yanî li Ewropa em em xwe bigehînînê û lîjana çêkeyin û gel parlemanê Ewropî gel cihê biryara dest gel cihê biryarê ka kî gel evê desthilat destî de em peywendiyê xwe siyasî diyar wa pêz bêxîn. Em ê girîng meselê diplomasî biçîne kor û kombûna de gelek panela dirust keyn li wêrê li ser astê Ewropa. Reşîd, gelek caran li ser astê derve dihête behskirin ku lobiya Kurd li derveyî welat lobiyeke geleka lawaz e. Hîç xizmeta enfal, cînosay, derbederkirin, van heta herî dawiyê mesela hatina DAIŞ'ê, mesela cînosaydê bi ser Êzdiyan weke pêwîst xizmet bo van pirsên henê nekiriye. Bi reya te ku dikarim bêjim di nava revenda kurdî li derveyî welat herî zêde dengên partî ne. Ev e jî kêmasiyek nebûye ku heta niha neşiyayne vê lûbiyê rêk bixin? Cihê daxê ye yanî ev e lawaziyeka mezin me ya di vê warî de hey. Pêdivî ye yanî mesela nûke me 111 parlamentar heye ez ku gelek car ihtimale ev no gotî. Van parlamentaro bikene li can û geleka şiwavirêken peywendiyên derve yanî girêden biçin caliya kurdî me caliyeka hey ya pês yanî xelkeke hey taybet ev ê demê enfala çûyîn ev ê berî noto êkê çûyîn noto êkê da çûyîn ev e yanî heta kurd gelek astê we yê neteweyî gelek pêz e yanî ew ê têne bêrê mirov zanîtin ku heta pêwîst bes nehatine bikarînan bes nehatine rêkxistin lazim em rêk bixîn piştî hingê jî hezarata gencê me yê çûye bêrê gencekî xudan şiyane gelek ew diye yanî şên. xwe bigihîne biryara siyasî xwe sibehî hilbijêrin parlamentarê wan, belediyatê wan de biçine cihê biryarê biçin çên mifay bigihîne netewe xwe gelek yanî fişarê bixine ser dewletê. Yanî revendeke Kurdî li diasporayê bibîte revendeke Yahûdî ji bo Kurdistanê bi wî rengî yanî. Hêja Mihemed Reşîd Ormanî şirovekarê siyasî gelek memnûn bûm bû dema hewa te here vî spas bo şiroveyên hewa. Hêja em bi vî awayî vedigerime ve stûdya navendiya Kurdistan 24 li Hewlêrê em ji Dihokê digel hewa bûn helbet. Ji vir û şûnda dê hewl deyn bi mêvan û şiroveyên zêdetir jî li pêşberî hewe bîn. Ev rûke roja yekem bû ya Kongreyê çardemê Partiya Demokrata Kurdistanê li Dihoka Dasiniye helbet em jî di nava cergê Dihokê de kêlî bi kêlî bi hewe rayne. Hîn her hebin.